Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mijara me bevgirêdaya medyaya ciwakiye. Ji Iraq û narkotîkê xerabtir e. Li dinyayê 3 milyar mirov yanî ji nüfusa giştî ji sedî çel bi medyaya ciwakî kar dikin. Ekolînan nîşan dide ku mirovan rojane herî kêm di 2 saeta li ser medyaya ciwakî derbas dikin. Pîsporan difikirin ku di hîn aliyên de sebeba tesîra psîkolojiya platformên dijîtal ji hellasbûna Iraq û narkotîkê zehmettir e. Ji ber ku mirov pir bêtir angaje dibin û dema ku vê dikin ti kes nafikire ku ev xerab e. Li dinyayê de her roj kêm zêde 200,000 mirov dimirin, her roj kêm zêde 400,000 zarok tên dinyayê. Ji ber ku nüfusa mirovan kat be kat zêde dibe, teknolojî û girêdaniya medyaya ciwakî jî zêde dibe. Rojekê de kêm zêde 9 milyon telefonên destan tên firotin. Kêm zêde di Google di saniyekê de zêdetirî 4,000 pirsên nêgerînê digerin. Em nîşan dide ku li 4 aliyê dinyayê di rojekê de zêdetirî 3 milyar û nîv lêgerîn çêdibe. Erê mirov karin li ser medyaya ciwakî baxtewariyê bibînin. Qet nemimkîn e. Gotinekê kalan heye. Dibe ku dostek Xwedê bêne dibêje. Bûna sultanê cîhanê şerrekî vala ye. Bi welîkî re bende bibe ku bi welîkî girê bide ji hemûyan çêtir e. Mirov tu carî nikarin bi girêdaniya medyaya ciwakî, Iraq û narkotîkê bikêjin baxtewariya ku lê digerin. Bextewarî ne ev e ku mirov wextê xwe li ser medyaya ciwakî derbas dikin, an alkol û narkotîkê vedixwin. Berewazî wê baxtewariya ku Xwedê Teala ji mirovan re dixwaze, baxtewariya malbat û dinyayê bi paqeşkirin û paqkirina nefsa me re girêdayî ye. Xweda afirîndar e, Xwedê fermandar e, Xwedê ê ku hukm dide. Xwedayê afirîndar me hemûyan ji bo em baxtewar bin afirandiye. Ku em îtaatê emrên Rebbê xwe bikin, bêguman em ê dibin serweriya wî de bigêjin baxtewariya her du cîhana. Hunekên vê yekê li dinyayê pir in. Peyxember û ê dora wî di her dewreyê de bêguman di hundirê standarda afirandin, emr û hukmê Xwedayê Teala de asê saadet jiyan kirine. û afirîndar ji bo ku em baxtewar bibin me afirandiye. Wê demê gerek em îtaatî fermanên wî bikin û emrên wî bêhnin cî. Fermanên wî çi ye? Dawiya pirtûkê şerîetê Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala di heftê sê ayetan de îza dike ku roj di jiyana dinyayê de digihêje Xwedê. Xwedê Teala di 12 ayetan li ser me ferz dike. Xwedê Teala çi ferman dike? Xwedê Teala ji her rohê ku pivkiriye me ferman dike ku em di sabûnê de vegerênin, teslîmî Xwediyê wî Xwedê bikin. Tenê westinik. Lê di berdelavê westinê de helata Xwedê Teala ji bo me ev e, 3 cinnet û nîvê bextewariya dinyayê. Ger hûn paşnavê hemû kesên ku niha dema xwe li ser medyaya ciwakî derbas dikin û Iraq û narkotîkê bi kar tînin bipirsin, dibe ku sebeba gelekan ji wan xellasbûna ji bêbextî û nerahetiyê be. Gelekî wan ez bi vê yekî bextewar dibim, dibêjin û hedispêrîn wê. Lêberî nemimkîn e ku ti kesik li vê dinyayê bi daxwazên nefsê bextewar bibe. Xwedê Teala me ji bo vê dinyayê nexulukandiye. Me ji bo xwe xulukandiye. Wî dinya ji bo me, lê me jî ji bo xwe afirandiye. Heger em ji bo Xwedê ne, Xwedê Teala ferman dike. Ya ku hûn sabin, ruhê ku min ji we pivkiriye we bikênin min û teslîmî min bikin. Em ê tenê bixwazin, lê yê ku bêne bêne cî Xweda ye, Xwediyê me hemûyan e. Ji ber vê yekê anha em ba hemû kesên girêdaniya medyayê ciwakî, Iraq û narkotîkê dikişênin dikin. Xwazim bikêjin Xwedê ku ev fermana Xwedê ye, fermana bingehîn e ku 12 caran li ser me xwestina gihîştina Xwedê hatiye ferzkirin. Ehda Xweda dema ku wê xwestinê di dilê we de dibîne, Xweda bêguman wê rihê we bikêne cem xwe. û wekî ku we gihîştandiye Xwedê, 3 heb cinnet û nîvê baxtewarî dinyayê bêguman wê bide we. Erê ti kes bera me tirse.
باور بکن که هم بو خوازی جدری و بکشم خدا و خود تعالی دوازه جارا سر ما فرض کریه و وقتا که هم بو خودی بخواستنه و وقتا که خود تعالی بخواستنه دلی و ده ببینه و گاوه ای که مایی جواده گارانتید که خدا رهی و دکین جمع خواه خدا همو فرمانه خواه نافگین بوا حس کرنده ده و گاوه خود رهی و بکنه خواه و دکه اولیایی گهاندی و ودکه دوسته خواه و سه جنت و نیوه بختواری دنیای و خلات دده وان افدن که بخواه رکریه دوست جبر وی که وقتا خواه که وقت خزینه را خواه یا هری بقیمته نل دجی خواه لیل آلی خواه بگمان ده هندره بیوانه که ده جبو بکنه بختواری بکاربینن جبو خواه بکاربینن تسلیم خدا بن و همو بختواری روز جیان بکن خواه ده جو همو یان راضی به